Vêre dibe Hekîm Qesirkî Rêkanî kem Hekîm Fettah Hadî. Taban ev hekîme derçûyê Kolîja Zimana ye beşê Îngilîzî li Mûsilê, Camîa Mîsil, Zankoya Mîsil. Ev kese li serhildanê wek wergêr yan wek mutercim gel hêzên hevpeymanî kar diket, gel hêzên hevpeymanî kar diket û di wî serdemî de wa hinya dît noto êkê noto duwê de biborin noto êkê noto duwê de diziyek û talaneka mezin hebû li ser bexme bigire ez jî zêd xestexana bildozer hemî birine Îran hemî birine Îranê firotin. Evî Hekîm Qesirkî Hekîm Fetah Hadî Hindek raport li ser van diziya, hindek raport li ser van diziya dane tehalifê, dane tehalifê ku ev e bi şikilekê sîstematîk bi muwafeqeta partî û Mesûd Barzaniyê va diziya dikin û van ecîza û van tişta ji Kurdistanê derê dixwin û bene bene Îranê. Li vê re pê dihesên ku yê wekirî digirin, digirin bene sicna Qedişê. Bene sicna Qedişê tehqîqê pê dikin. Lêkolîne gel dikin, hakim kel wêrê, hakim goran e. Dubare dibêjim, hakim goran wêrê hakim bû, berê xwe bide lê. Li vêre kesek hebû, li vêre kesek hebû midîrê sicnê bû û berpirsê tezîbê û eşkencê bû navê wî Cemal Qedişî bû. Ev kure diyar e îtîrafê naketin yan ka çi dibêjitin hakim goran bê bibin tehqîqekê pê bikin û tezîb den û îtîrafa bi xurtî jê wegirin. Ew jî radibin qutin tezîb den têleka kehrebê tînin bi leşeyî vetinin li wêrê ev kese şelel girît. Yanî welê tê diyar e çunku ev saîqê dikerebê tibê voltiya we derece we mehdûd bîtin. Hingî ew tişt nebû. Ema da têle ji dîwarî vekin û da mirova venin. Ev kabraya şelel girît. Wextê şelel girît sehbeta wî mezin bî ji destî derdikevî tu zanî çi kin. Şelel girt. Kabra gel tehalifê êşo diket. Benecde ve ça şelel girt xestê ve. Ê sicdê ve sicna qedişê. Dê şûl mezin bît û dê ji desta we derkevît. Çi kirin? Şevekê şeva rabit bene ser banê wê qele'ê û tu wêrê de tavêne xwarê û dikujin. Ê şeleliyet ya bilind e jî dikujin û dibêjin evel sicnê revî bû şevê yê xwe sicnê de havêtî û yê mirî. Berxwedan çêroka wan. Gencek, xerîcê zankoyê, taze hatî, dilê yê bi miletê wî sotî, diziya jê dikin, yê talanê dikin. Teqîrê dayîna ma mutehîde werin bav û talê ma werin, evê diziya ji me dikin, eva milet talan kir, eva ji kî ve hatîne. Digirin bene Qedişê û hakim Goranê li wêrê û evê Cebal Qedişî û eve jî êkiş diyê tawanê hakim Goran ye. Wextê hakim Goranê xwe kuştî min got çiye cehennemê. Tu neyê jiyanê bûyî. Gelek kesa rexna min kir. Gelek kesa rexna min kir. Bere xwedê eve qurbaniyekê wî dî. Hekîm Qesirkî Rêkanî navê Hekîm Fettah Hadî ye. Hakim li wêrê hingî Hakim Goran Beyê Fazil Mutlîn dara.